Piştî ku vayrûsê korona geştê welatê Îranê, Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê dergehên sinûrî digel vî welatî daye xistin. Lê alûgora bazirganî di navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiya de ev rêya her du xalên sinûrî yên Îbrahîm Xelîl û Serzêrî ya berdewam e. Serokê Jûra Bazirganî li Dihokê jî dibêjît, Kompaniyên her çar parêzgehên herêmê dişên hemahengiyê bikin û vê qonaxê derbas kin. Kartêkirin li ser bizava bazirganî û wan bazirgana bi evê li gel Îranê ve çendîn sala ku bazirganiyê dikin û bazarê Kurdistanê bazarekê giring bî bo kelûpelê Îranî û herwesa ji Kurdistanê gelek cara û mal ço deverê diyet Iraqê. Belê xweşbextane ku Herêma Kurdistanê ku sinûrê tu bê berfireh in, gel Tirkiya me du sinûrê di fermiyê te heyîn, Birahîm Xelîl û Serzêrî ku heta nûke hatûçûna bazirganî û cimûcola bazirganî di vî dergehî berdewam e. Piştî wan xwepîşandanên çend deverekên jêriya Iraqê jî birêve çûyîn û benderê Umm Qesr li parêzgeha Basra hatiye dayêxistin, Çend kompaniyên Iraqê bi rêya welatê Tirkiye û Gumrika Îbrahîm Xelîl kelûpelên xwe veguhestin. Pêşbînî jî tête kirin di vê rewşê de bi heman şêwe alûgora bazirganî li xalên sinûrî digel welatê Tirkiye bi şêweyekê berçav zêde bibît. Ew xwepêşandanê li Basra hatine dirustkirin bo maweyekê ku mîna Um Basra, Um Qasr hate girtin û rêk navbeyna parêzgehê Başûrî û Bexda hatine girtin. Gelek kompanya malê xwe veguhastin di rêka Tirkiye û Birahîm Xelîl înane Herêma Kurdistanê û di Herêma Kurdistanê birine Iraqê. Me dît ku alûgora bazirganî li Birahîm Xelîl Li zêdebûnê bû piştî ew qeyrana li Basra çêbû. Ev roka heke sinûrê di Îranê bi di fermî mehên gel Îranê Herêma Kurdistanê ku dê bedîlê wan Birhîm Xelîl bit û dê alûgora bazirganî zêdetir lê. Aborînasek ji xelkî piştrast ket ku dayêxistina dergehên sinûrî digel welatê Îranê hîç qeyranek jî peyda nabît. Ji ber ku berhemên pêguhor hene. Lê eger ev rewşeya berdewam bît Edbît bihayê berhemên Tirkî bilind bibît. Heker maweyekê demkî bîtin çi gorankarî ser bihayê kelûpelê welatê dî nahêne kirin taybet yê Tirkiya. Çunkî kelûpelê Tirkiya şiyandaheya qerebûya welatê Îranê dibiketin û berova jî Îran şiyanda nebû qerebûya kelûpelên Tirkiya biket heker dergehê Tirkiya hatba girtin. Lê heker rewş dirêj bû ez pêşbîniya wê yekê dikem kelûpelên Tirkiya jî bihayê we di nav bazarê de giran bin û rengê kompaniyên Tirkiya îstiqlala vî mewqifê Herêma Kurdistanê bikin. Pêdiviya ser xelkê me ew tiştê pêdivî û hewce bîtin wî bikirin. Ser xwe xelayê dirust nekin, ser xwe giraniyê dirust nekin, ser xwe qeyrana nemana kel û pela di nav bazarê de dirust nekin ku bi mixabinî ve hindek şaşî em bi xwe sebebîn. Demê em pêk ve qeskêne bazarê û bi kom tişta dikirîn û zêdeyî hewceya xwe. Ev e bazirgan tiştê pîs jî difiroşte me, giran jî difiroşte me û qeyran jî dirust bîtin. Di mayî 29 salên hikûmraniya Kurdî de li Herêma Kurdistanê giringî bi kertên çandin û pîşesaziyê nehatiye dan. Lewma jî ta niha pariyê hevwelatiyên herêmê di destê welatên Tirkiye û Îranê de ye. Di gel dayêxistina dergehên sinûrî yên her welatekî jî metirsî dirust dibît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.